Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 162. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behseke nû. Çi ye ev behs? Behsa çi dike? Dibêje babu istihbabi teqdîm el-yemînî fi kulli ma huwe min bab tekrîm. Çi qa tişta ku mubarek, çi qa tişta ku bi qîmet be, yanî yanî rûmet be, bi qîmet be, lazim e mû bi destê rastê bi olê olê rastê dest pê bike. Olê rastê yanî ev musteheb e, sunnet e. Weke çi mesela? Kel wuduî. Weke weke mû destmij girtiye, mû ewil destê xwe yê rastê bişûyî, milê xwe olê xwe yê rastê, piştîngê olê çepê. Lingê rastê, lingê çepê. Weke destmijê. Çimku destmij tiştik mubarek e, tiştik yanî girîng e, muhîm e. Wel wel guslî. Wel guslî wextê mû gusla cinabe jî ser xwe ratiye, ewil olê xwe yê rastê, piştîngê olê çepê mû bişûyî. We teyemmumî wextê mû teyemmumê digire ew destmîjo bi axê yanî we lebse thewbî we ne'lî we lxufî we serawîlî we duxûlî mescid mesela mû cila wergire pîlava xwe wergire mû ewil milê xwe yê rastê cilê xwe li bike piştîngê milê xwe yê çepê ewil lingê xwe yê rastê piştîngê lingê xwe yê çepê Pîl wextê mû solika xwe pîlava xwe tipê xwe wel xofî xof ewa ku xofik ewa ku mû ji bo destmîjê mû têxe lingê xwe mesxu ser xofê dibêjine we serawîlî wextê ku mû pantorê xwe on mesela şolwarê xwe derpê xwe li xwe dike we duxûlil mescid wextê mû mû diçe mizgeftê mû mû diçe mizgeftê mû ewil lingê xwe yê rastê bavêje mizgeftê de û belê welî we sîwakî Wextê ku mû dinanê xwe firçe dike, mîswakê îstemal dike, mû ewil dinanê xwe yê olê rastê, piştîngê olê çepê ew ê dibike mîswak bike, firçe bike. Wel îktihalî wextê mû çavê xwe kil bide. Berê mesela mêra jî hin hin herêma, hin dewleta mêr jî çavê xwe kil didin. Jin mesela wextê çavê xwe kil dane ewil olê olê çep, olê rastê piştîngê olê çepê. We teqlîm el-efar wextê ku mû neynûkê xwe neynûkê xwe jê dike, neynûkê xwe ewil destê rastê piştîngê destê çepê. We qes şarîb wextê ku mû simbîlê xwe kurt dike, simbîlê xwe ewil olê rastê piştîngê olê çepê. We netfil îbîtî wextê mû binçengê xwe kur dike, binçengê xwe însan kur dike, ew mûyê binçengê xwe jê dibe, ewil olê rastê piştîngê olê çepê. We helqil re'sî wextê mû serê xwe Kur dike, serê xwe kur dike ewil olê rastê piştîngê olê çepê. We selamî we selamî mîna salatî wextê ku mû mêja xwe xilas kiye mû silama xwe vedaye hingê jî ewil mû silam bide ser olê rastê piştîngê olê çepê. Wel eklî we şurbî mesela li xwarinê de vexwarinê de mû her destê xwe rastê bixwe vexwe. Wel musafahetî wextê mû çi destê hovalê xwe mû ne destê çepê bi çi dest mû destê rastê bi çi destê hevû de. Westîlam el hecer el eswedî wextê mû hecerul eswedê selam dike mû çi pêşberî hecerul eswed berê reş mû destê xwe yê çepê no destê xwe yê rastê hilîne selam biditê. Wel xurucî min el xelaî wextê ku haşa mûş ji qedemgehê derdikeve, mûş ji lawabê ji tuwaletê derdikeve, ewil lingê çepê lingê rastê pişt lingê lingê çepê mû bavîje. Wel exzî wel etaî mû tiştkê bide hovalê xwe, mû tiştkê jî bistîne, mû ne bi destê xwe yê çepê biditê, bi destê çepê bistîne, bi destê rastê biditê teqdîm bike, bi destê rastê bistîne. We xeyrî zalîke mîmma huwe fî me'nahû. We wek vo mînakên he ew tiştê ku vê me'nayê de hûlî mû heb destê xwe yê rastê dest pê bike ev sunnet e. We yustehebbu teqdîmul yesarî fi diddî zalîke. Ziddê voyên he, dijê voyên he, ji enî ji dijê voyên he lazim e mû bi dest mû bi olê çepê dest pê bike. Mesela weke çi? Kel îmtixatî wel bîsaqi anil yesar. Mesela haşa. Wextê mû tif kiriya, wextê mû haşa belxema xwe avêtiya, mû netavjim alê rastê, mû bavîje alê çepê. Belê, yan jî mesela min jî mû kepê xwe paqij ke, mû ewil melê berê xwe bide alê çepê welî kepê xwe paqij bike, devê xwe paqij bike welî. Ve duxûlil xelaî, wextê haşa yekî biçe tuwaletê, yekî biçe lewabûyê, kenefê, ewil lingê xwe yê çepê bavje, nîko lingê rastê bavje. Wel xurûcî minel mescidî, wextê ku ji mizgeftê ji mescidê derketiye, ewil lingê çepê, piştîngê lingê rastê. Ve xel'il xuffî we ne'lî we serawîlî we thewbî, êxistina xufkê, xufkê ew e ku ji bo destmêjê mûtexe lingê xwe. We ne'lî, sol û pîlavê, Ewil wextê mû têxe, mû ji pê xwe, ji lingê xwe dertêxe, ewil ya çepê, pişt lingê ya rastê, we serawîlî, serawîl yanî pantorê xwe û yan jî derpê xwe, belê, we ser, we thewbî, cilên xwe yên di gumlekê xwe, mesela yêlekê xwe, çakîtê xwe, wextê mû têxe, ewil alê çepê mû bêxe, nîko alê rastê, wel îstincaî, haşa. Paqijkirina yanî paqij paqijkirina ji pîsîtahiyê paqijkirina ji pîsîtahiyê ewil haşa wextê ku mesela însan binê xwe bişûyî ewil alê çepê piştîngê alê rastê wel musteqzeratî we eşbahî zalîke çi qo tişta qirêj pîs yanî ewil mûş alê çepê dest pê bike we eşbahî zalîke We emsalê va wey tiştê wey wek vayên he heş olê çepê bê destpêkirin. Îmamê Newewî ev behs û hûlî ev serlewhe û li dirêj ji me re got û dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike dibêje Qala Allahu Teala Rabbel Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye Feemma men utiye kitabehu biyemînihi feyaqulu haumu iqreû kitabiye Ayeta Quranê ye dibêje ew kesê Xwedê Emel, deftera wî ya emel, sehîfa wî ya emel olê wî yê rastê re dayiyê, olê wî yê rastê re dayiyê, yanî feyeqûl yê bije ha û muqreû kitabiye. Ev e kitaba me, ev e sehîfa, deftera emelê me ka bixwîne ka çi tê de heye. Yanî însanên qenc ber mehşerê deftera emelê wa bi olê wê yê rastê re tê dayîn. Yanî Xwedê dide dest destê wê yê rastê. Ji olê rastê va û dest dide dest destê rastê. Vê ji ew ê bijî çi? Wê heç ku em bijî zarokek hebe, qerna xwe stand be, qerna mektebê stand be, vêca tijî pekî bin, tijî enê reqemên bilind bin, ê vêca qerna xwe nîşa xwe valê xwe bike bijî ka bixwîne ka min bîne şanê dê bavê xwe bike amê mamê xwe û xalê xwe bike bije ka min ka qerna min çiqas behiye. Heh welî însanê Ew ji emelê deftera ma jî, defterê emela ma jî weke qerna ma ye, weke qerna teleba ye. Tiştê qenc kirîn û Xwedê we hemî tê de dinivîsîne, Xwedê li destê rastê dide dest we. Ew jî dîşa xelkê dike bijî ku ve deftera me bixwînine. Fe eshabul meymenetî ma eshabul meymene. Ehlê olê rastê. Ehlê olê rastê. Ma tu zanî kî nin ehlê olê rastê? Ve eshabul meş'eme Ehlê olê çepê ma eshabul meş'eme. Ma tu zanî ehlê olê çepê çi ne? Ha, veca Rabbul Alemîn ehlê yanî behsa qenc wextê behsa qenca kiriye bijîne ew ehlê olê rastê ne. Yanî bi olê rastê re Xwedê sewqa we dike bol cenetê va yan jî deftera emelê we bi olê we yê rastê re dide wa û olê çepê jî bi olê çepê re berê we dide cehennemê ew ê neqenc û yan jî emel deftera emelê we bi olê çepê re dide wa. Belê Xwedê me nekiş ehlê olê çepê, Xwedê me bikiş ehlê olê rastê. Belê me ayetên Qur'anê jî xwendin em hatin hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selat weselam dibêj hedîsa 721 hedîsa 721 ve an Aişete radiyallahu anha qalet ji dayika me Aişe hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be gotiye Kana Rasulullahi yu'cibuhu teyemmunu fi şe'nihi kullihi El Îşewiyê Qenc, îşewiyê mesela bijî Xudan qedir da, cemî'ê kar û îşewiyê Xudan qedir da, Pêxemberê Xwedê heş destpêkirina bi olê rastê dikir. Her ji olê rastê dest pê dikir. Pêxemberê Xwedê heş vê dikir. Mesela wekî çi? Fî tuhûrîhî, li destmîjgirtinê de, ğusulgirtinê de, we teraculîhî ser şehkirina xwe de wextê xwe serê xwe şeh dikir ewil alê rastê şeh dikir şeh dikir rast dikir pişingî alê çepê we tenaulîhî wextê ku sola xwe werdigirt pîlova xwe werdigirt. Ewil alê rastê digir werdigirt piştîngê alê çepê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim her ka neqil kirine. Xwedê ji we razî be cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 722 wê we enha qalet dîsa ji dayika me Ayşe hatiye neqilkirin dibêje kanet yedu Rasûlillahil yumna li tuhûrihi we taamihi dibêje destê pêxemberê Xwedê rastê destê wî yê rastê ji bo çi bî ji bo destmîjê û destmîjê û ğuslê tiştê we taamihi ji bo destmîj û xwarinê bî. Tiştên paqijî û xwarinê. We kanet el-yusra dest olê çepê li xelaihî ji bo haşa taharetgirtinê taharetgirtinê destê xwe yê rastê tekil taharetê nakir. We ma kane min ezen we tişta ku qirîj û pîs ji xwe birtina ji xwe birîna qirîjê û pîsîtahiyê dest olê xwe yê çepê mesela heçku em bijî Difna xwe paqij bike. Em bijî tiştê qirîş li wicûda xwe bibe, destê rastê, destê çepê îstimal dikir. Ve ma kane min ezen. Hedîthun sehîhun rewahu Ebu Dawud ve geyruhu bi îsnadin sehîh. Ev hedîse sehîh e, Ebu Dawud û geyrî wî rîwayet kirine bi senedik sehîh. Hedîsa 723 Ve an Ummi Atiyete radiyallahu anha. Ji Ummu Atiyye hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qale, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Lehunne fî ğesli fî ğesli ibnetihi Zeynebe febde'ne bi meyamînîha ve mewadi'el wudû'i mînha. Wextê keça Pêxemberê Xwedê Zeyneb, rehma Xwedê lê be, wextê çûyî rehmetê, emrê Xwedê kirî, keça Pêxemberê Xwedê, malîme jina dişûşta, jinê bişûştan. Yanî cenazeyê wê Pêxemberê Xwedê jê re got û ew ku xasîle, ew ku ew jin ku cenaze bişûy jê re got Qale lehunne fî xeslî ibnetihi Zeynebe ji bo şûştina cenazê keça Pêxemberê Xwedê Zeyneb Pêxemberê Xwedê hûrî got jina îbde'ne bi meyamînîha wextê hewe şûştiye ji olê wê yê rastê dest pê bikine. Mesela em bijî destê wê, lingê wê wes wesayre. Ve mewadi el wudu'i minha ve ewil destmîje destmîje wê bigirine weke destmîja nimêjê piştîngê ji olê rastê dest pê bikine. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 724 Ve an Ebî Hureyrete ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam hûlî got, Îza nteale ehedukum felyebde bil yumna, wextê ku yek hewe sola xwe, pîlava xwe kir kiriye lingê xwe, wergirtiye, Felyebde bil yumna, bila ji alê rastê dest pê bike, ji lingê rastê dest pê bike. We îza neza'a felyebde bil şîmal, wextê ku ji pêya xwe, ji lingê xwe êxistiye sola xwe, pîlava xwe, bila ewil ya çepê bêxe. Litekunil yumna ewwelehuma tun'alu, dawa ku alê rastê bibe cara bibe ya ew ya ewwelîn ji bo wergirtinê, we axîrehuma nutunze'u, ya yanî ya çepê bibe paşî nexêr ya rastê bibe paşî ji êxistinê re. Rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye. Hedîsa 725 ve an Hafsate radiyallahu anha ji Hafsate ya yanî kilfetê pêxemberê Xwedê jina pêxemberê Xwedê dayika mumina ji Hafsate hate neqil kirin Xwedê jê razî be dibêje enne Rasûlallahî Dibêje Pêxemberê Xwedê, Kane yec'alu yemînehu li te'amihi we şerabihi we thiyabihi, olê xwe yê destê xwe yê rastê kiribî ji bo çi? Ji bo xwarina xwe, vexwarina xwe û cilwergirtina xwe. We yec'alu yesarehu, olê çepê kiribî ji bo çi? Lîma sîwa zalîke, ji bo tiştê ji xeyrî vayên he. Rewahu Ebu Dawud we Tirmizî we xeyruhu. Ev hedîsa Ebu Dawud, Tirmizî û ji xeyrî wa neqil kirine. Hedîsa 726 Ve an Ebi Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebu Hureyre hate neqil kirin Xwedê jê razî be enne Rasulullahî qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûlî got Îza lebîstum ve îza tewedda'tum wextê ku hewe cilên xwe wergirtin wextê ku hewe destmêj girt febde'u bi eymanîkum ji alê xwe rastê dest pê bikine. Hedîthun sehîhun rewahu Ebu Dawud ve Tirmizî bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa ha sehîh e Ebu Dawud û Tirmizî bi senedik sehîh neqil kirine bal ji me re. Hedîsa 728 727. 727 Ve an Enes, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, enne Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme bêje pêxemberê Xwedê eta Mîna, hat Mînayê, Mîna cihê mewqi'ekê ye Mekkehê, hat Mînayê, feeta feetel cemrete feremaha, hat cemrê yanî cihê racma şeytîn, cemre Cihê racma şeytîn hat wê dê kuçkên xwe avêtin, Summe eta menzîlehu piştîngî hat mala xwe, hat cihê xwe, qunaxa xwe bî mîna, hat cihê qunaxa xwe ya mînayê, li mînayê ew mewqi'ê racma şeytîn, we nehere qurbana xwe şer jî kir, Summe qale lil hellaq piştîngî got, got berberê xwe, berber ew ê ku serê wî tiraş bike, got wî, Xuz we eşare îla canibihil eymen got vê dê bigire. Olê xwe yê rastê, pirça xwe ya olê rastê şanî berber kir got ji vê dê kur bike, vê dê kurt bike. Thumel eyser got ji vê dê bike piştîngê olê çepê şanî da. Thumme ceale yu'tihi nase piştîngê ew pirça xwe da insana, êqîn pir insana yanî sehabiya jê xwestibîn bila piçik pirça te mûyik ya pirça te li cem nik me be. Vêca jê xwestibîn pêxemberê Xwedê got berber bide Yanî bide insano li we bila heçî bi vê bila ji xwe re bibe. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim her dikan neqil kirine. Ve fî rîwayetin li vê car rîwayetek di de hûrî hatiye lemma remal cemrete wextê ku kuçikên xwe yê recma şeytên avêtin ve nehera nusûkehu Qurbana xwe şer jî kir. We heleqe, wextê ku vêca tiraş bî, nawele l-helaqe şiqqehu l-eymene feheleqehu. Olê xwe yê rastê nîzîkî berber kir, yanî wergeran bol berber va, fitilan bol berber va, got çi? Feheleqehu. Berber ew kur kir. Olê olê rastê kur kir. Thumme daa Eba Talhate el-Ensariye. Piştî ew pirça serê wî, mûyên serê wî da Ebû Talheyê Ensarî. Fe'atahu iyyahu. Nexêr bang kir Ebû Talheyê Ensarî û Fe'atahu iyyahu. Ew pirça olê xwe yê rastê da wî. Thumme nawelehu şeqqel eysera. Piştî Olê xwe yê çepê vegeran bol berber va, feqale ihliq, got kur bike, feheleqehu, ewî jî kur kir, fe'atahu Eba Talhete, ew jî da Eba Talhe, feqale iqsimhu beynen nas, bilav bike li nav insana da. Belê, bila vê dê bisekine, heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.